Şengaliyên ku ji ber pêşmergeyên PDK'ê paş de vekişiyan û bê parastin man, hemû mal û milkên xwe li pey xwe hiştin û xwe gihandin navça Silop ya Şirnexê û diyar kirin ku ji neçarî ji ber êrişên çeteyên DAIŞ'ê warê xwe terikandin. Em şev em çûn gotin got ser wela girin saet doy şevê melumat hatin. Em çûn me got me got pêşmerga me xwelet rastî gundê me me got silaha bin me em ê şer girin got na got em ê şer got nahlin yek DAIŞ bête nav gundê we. Welatiyê bi navê Heyder Omer da ku zarokê herî mezin yê malbata Omer ya heşt kesan pêk tê, diyar kir ku ji ber wehşeta DAIŞ'ê Şengal terikandine û got, Pêşmergeyên ku diviya em biparastan em bi qetlîamê re rû bi rû hiştin û ger şervanên YPG'ê negihiştan hewara me, em ê hemû bihatina kuştin. Pêşmerge hemû ka baz da. Bi rêve li me derketin heta bi avê nedane me. Terempêlên me bi rêve xera bûn. Terempêlê xwe venekirin û li me nesin. Ê thakekirîn ji me re PKK bû. Pêşmerga hemû ka baz e. Ne misaedeke me kirin. Sibehî saet 6 roja wisa wî sibehî saet 6 Şingal baz dabûn. Mirov hemû Çend hemû li çî de mayne ji tîna fetisînê, Til Izêr hemû ser jî kirin, hemû kuştin. Çi pêşmerga derketin pêşmerga baza şwê kêm hal. Misaedeke me nema. Tiştekî me nema, ne me terempêl heye, ne me mal heye, ne xwarine, ne vexwarine, tiştekî me nîn. Ê haçê bazayî baza haçê mayî wê Ser jêgirû jinû û keçikû ji xwe re birin. Til Izêr çend mêr hemû ser jî kirin û jin birine Mûsil ji xwe. Jin û keçik hemû birin. Yekî ji gundê me bijne Doktor Faiz ew bi xwe birin. Birine Mûsil. Welatiyê bi navê Hecî Şengariyê ku ji komkujiya çeteyên DAIŞ'ê reviya jî diyar kir ku di encama îxaneta pêşmergeyên PDK'ê Şengal ket destê çeteyên DAIŞ'ê û da zanîn ku li gel wan çek xwestin jî pêşmergeyan çek neda wan, ew tenê hiştine. Mexberê geg nemabû. Ew serbest bapîrê me Sûrî laqê 17 li Şingalê. Her telefon kir got êm êste êm dêm dêm nehat. Got şer telefon hên baz dabû çûbû got şerêkim li zimar nazan jî hatiye Dihokê û sek baba. Ew serbest bapîrê Şingal firot, firota DAIŞ. Zanî ji ber çi firot ew silahê malikî hêlayên hidûd hemî firot bo xwe da bêje DAIŞ em silah biriye silah bo xwe firot pere bo xwe bir. Dêgihên ha pismamê min li wê derê telefon na hesilê çar roja nan xwarinîne. Jin zaro jina mêra dikujin jina bo xwe dibin. Nezane çi bikin. Yani imamê min ha mayar wê derê cewaz nîne nizane çi halê wî. Ailetên me hemû çine eşyayê re bî. Hinek birîna bîjin lazim win ya win bisilman bin ya we kujin. Zilama dikujin jina xwe keçika xwe dibin. Zaroş tîna fetisîne. Nizane çi bikin walla. Heştî telqel ban bû, heştî telqel nîv saetê xwe nagire, nîv saetê. Me got silaha bin me doşkel bawan bû, hawin bû. Medfe'e me got bin me em ê ser şerîkin, got na em ê şerîkin û sibehî hem ê revîn û silah nizam çi silaha kin, ew serbest babîrî silaha min firotin. Ew sek bab e. Wela em dê zê kujin. Wela xwe.